Navê Xwedê mezin û dilovan, berêz kak Helgurt, serperiştiyarê îdara Soran, amadebûyên hêja, silavê Xwedê ser ew em ya bin. Cihê dilxweşiya me ev rojêr çavdêriya rêzdar cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê kak Mesrûr Barzanî, em projeyekî dîj projeyên Wezareta Karebê pêşkêşî xelkê îdara serbixwe ya Soran bikin. Ev proje pêk hatiye ji dabînkirin û damezrandina wêzgeheka gerok 25 MVA ji layê kompaniya Îdyûm ve hatiye cêbecêkirin di maweyekî qiyasî de. Bi gujmê 1.3 milyar dînar. Em destxweşiyê li stafê kompaniyê dikin, taybet birayê hêja Hecî Ihsan ku xudanê kompaniyê û serperiştiyeka mubaşir li ser vî projeyê kiriye. Berêzan, her li destpêka vê kabînê li îhtîmameka êkcar mezin ji layê Encûmenî Wezîran taybet cenabê Serokê Hikûmetê babetê karebê hatiye dan. Û her li ser vî esasî planên Wezareta Karebê me li ser her çar sekterên serekî dariştîne. Di warê beremênana karebê de 2400 megawatt wekû girêbest vê kabînê de hatine kirin, cûravcûr bûne, ji wana solar û ji wana av û ji wana combined cycle û flare gaz û heta nûke di vê mawê vê kabînê de 1090 megawatt ji wan 2400 yê dikeftine dikarî de. Ew jî 500 megawatt li Bazyan û 300 megawatt li Xebat û 165 megawatt li Germiyan û 38 megawatt li Dêralûk û 329 Duhok û Hevlêr û Silêmaniyê. Her wisa di mawê vê kabînê de 53 proje cûravcûr di warê guhastinê de hatine encamdan û ez şêm bêjim zorbeya her zor 95 sedê ji wan jî keftine di xizmetê de. Di warê veguhastinê de wekû mihetat, wekû mobayîl, her wisa xutotê 132 KV û 33, 53 proje bûne bi hûjmê 302 milyon dolar, ev e hemiyê hatine cêbecêkirin û keftine xizmeta xelkê me de. Her wisa di warê dabeşkirina karebê de zêdetir 2262 proje bi hûjmê 162 milyara yê hatine encamdan û hemiyê dikeftine xizmeta xelkê me de. Her wisa di warê kontrolkirina karebê de danana projeyê pîverê zîrek ku gujmê 250 milyon dolar bo texsîsat hatine kirin û 95 sedê karê evî projeyê bi dûmayîk hatiye û îstîfadeyekê êkcar mezin jê hatiye dîtin. Her wisa rakirina zêdetir 39,000 serpêçkar ku li ser torên herêmê di vî maweyê de hatine kirin û tef'îlkirina sistemê prepaid ku çendîn city bi xwe vegirtîne û her wisa li çendîn cihê dîtirê jî kar tête kirin, encamê êkcar baş hebûne, encamê eva proje hatine encamdan ragirina çend muwelîdatê ku zêdetir 182 muwelîdêt emlaq heta nike kar dikirin ew hemiyê hatine ragirtin karebeka 24 saetî ya bo eva cityya hatiye dabînkirin. Her wisa ew zêderoyê li ser eva torat hatine kirin, ew jî hatine destnîşan kirin, ew qerên li ser va hewlatiyê hatine destnîşan kirin dahatekî baştir yekeftiye li ber destê wezaretê. Derencamê ewî dahatî ev proje hemî yê têne encamdan. Berêzan ev e li ser astê herêmê bes heke em tenê behsê îdara serbixwe ya Soran bikin, çi mawê vê kabînê de hatiye kirin, ez bêjim her ji ber ku ew îhtîmama cenabê Serokê Hikûmetê û kabînê bi deverê day pêkînana îdara serbixwe ne tenê nabûne belkî çendîn karêt mezin jî bo hatine kirin heke em behsê warê karebê bikin damezrandina wêzgeheka 100 megawatî ku li jêr cêbecêkirinê ye li Soran tête encamdan. Her wisa çendîn proje dîtirê di warê veguhastinê de ku timam bûyne û keftine di xizmeta xelkî da ji wana wêzgeha Şêrwan mezin bûye, yanî Şêrwan mezin û her wisa ev e pirdê Hafiz û dabînkirina mihewîlê bo çoman û bo sîdekan, her wisa damezrandina hêlên 132 keyvî navbera Şeqlawa bo Soran, ji Soran bo Çoman û Hacî Emran ku proje dûmayîkê daye ku em şên bêjin 90 sedê ev proje ya hatiye cêbecêkirin, encamdana zêdetir 35 proje di warê dabeşkirinê de. Ev e hemî tenê ev e îdara serbixwe ya ya Soran ku em şên bêjin zêdetir ji 23 melyon dolar bûne kulfa va proja û her wisa 25 melyon dolar jî bûne. Berêzan li vêrê çêbî cihê pirsyarê aya ev proje hemî têne encamdan û wekû rewşa karebê beriv baştî neçûye. Ev e wekû jêrxane ya tête danan, esasek bo tête danan. Ev a dîtirê demjimêrên hebûna karebê îtîmada serekî li ser tewlîdê ye. Ew jêrxana wekû tewlîd li me heye li Wezareta Kareba Herêmê 7400 megawatê dikarebê, belê ew ê dikarî da tenê 3500 megawat, ew jî ji ber babetê sotemeniyê, çunkî îtîmada me ya serekî li ser babetê gazê ye. Ev corê dîtirê sotemenî teklîfeyeka meztir li ser hikûmetê dikevin, çunkî ewlewiyeta evê kabînê kabîna nehê ew e dabînkirina mûça û pêşkêşkirina xizmetan. Lewma bo evî babetî jî projeyê kêşana hêla boriya gazê bo wêzgeha Duhok di kar daye û umêd in ku li destpêka sala bêt ev dîmayîk bêt. Hindekiş evan kêşêt me çareser bin û em beriv karebeka baştir biçin. Li vêrê cihê hindê ye ku em îşaretî pê bidin encamdana eva proja çendîn girift hebûyne, heke piştevaniya serokên yekên îdarî de bayne ku em destxweşiyê li cenabê serperişyar dikin û qeymeqam û midîrnahiya ku hemiya xwe li projê wezareta karebî kirine xwedan û bûyne sebeb ku em şên eva proja pêşkêşî wan bikin, em supasiya êk êk li evan berêza dikin. Her wisa supasiyeka taybet bo stafê wezaretê ku her ji girêbesta û ji planê û ji îşrafê û veguhastinê hemiya ku karekî êkcar baş wekû êk tîm serkirîne heta me şiya eva proja hemiya pêşkêşî xelkê xwe bikin. Careka dî têrê pîroz e li xelkê deverê û înşallah bi omêd in ku li wextekî nêzîk dê projeyê meztir jî êne vekirin. Careka dî têrê spasiya amadebûna we dikin. Zor spas.